Desteya Serokatiya Parlaman dergeh vekir ji bo xwe kandîdkirina postê Serokkomarê Iraqê. Di nava 15 rojan de heta 30 rojan wê xuya bibe kî de bibîte serokê dahatî yan jî Serokkomarê dahatî yê Iraqê. Partî dibêjîtin me hîç kandîdek nîne ji bo vî postî. Lê mijar qabilî nîqaş û guftûgûyan e. Di hember de dixwazim axiftineke huşyar yan jî ya Fazil Mîranî bibîr bînim gava gotî xelkek di me negehişt. Postê cêgirê serokê parlaman pişka me ye lê postê serokkomar me bû xelkekê dî bi cihêla ye. Mirov dikare ji van tiştan yan jî ji van axiftinan nebûna kandîdekî yan jî me post bi cihêla bû xelkekê dî fam bike ku partî niyet nîne vî postî werbigirît û qabilî nîqaş û guftûgûyan e wekî partî dibêjîtin. Ji ev rûke dergehê xwe kandîdkirinê hatiye vekirin, her kesekê ku hindek şert û merc tê de bin, şeş merc hatine diyarkirin, dikarît xwe kandîd biketin ji bo postê Serokkomarê Iraqê. Em wan şert û mercan diyar dikin. Divê çawa bîtin? Di nava 30 rojan de gereke Serokkomarê Iraqê bihête hilbijartin, baweriya parlaman werbigirîtin, derî hatiye vekirin, her kesekî li gorî şert û mercan ew qabiliyet tê de bîtin, dikarîtin CV'yê xwe pêşkêş biketin, pisoleyekê li hember werbigirîtin, li hemberî piştrastbûn ji radestkirina CV'yê xwe. Baş e. Piştra di gera yekem, di rûniştina yekem ya parlaman de du li ser sêya parlamenteran divê deng bi wî kandîdî bikin, biden, baweriyê pê bidin heta ku bibîte serokê Komarê Iraqê. Ev di rûniştina yekem de. Di rûniştina duyem de divê ku zêdetir be hejmar 150 ya parlamenterên rûniştî eger slaytên din be gereke baweriyê biden bi wî kesê henê, bi wî kandîdê henê heta ku bibîte Serokkomarê Iraqê. Ji bo hilbijartina Serokê Herêma Kurdistanê weke Fazil Mîranî got yekêtî deng pê neda. Lê di nava partî de Nêçîrvan Barzanî weke Serokê Herêma Kurdistanê piştevanê herî bihêzê yekêtî ye. Êdî bizanên ev care dê çawa bîtin, di nava hilbijartin yan jî dengdan bi Serokkomar, pert û bilavbûn nakokî dê derbikevin bi taybetî di nava aliyên Kurdistanî heta 14-15 rojên din wê bû me zelal bibe. Şert û mercên civata nûneran serokatiya aşkera kirin şeş mercin yên henê ne her kesekê ku bixwaze bibîte Serokkomar divê ev mercên henê tê de bin. Mercên sereke jî ev e ne ji bo Serokkomar divê ku dayik û bavên wî Iraqî bin, 40 saliya xwe derbas kiribîtin, navbangekê baş hebît, sum'eta wî baş bît, gendalî li ser nebîtin, yanî nehat bîte sizadan û dadgehkirin bi vî awayî. Bi hîç tawanên şerefê jî nehat bîte sizadan. Ev e şertên sereke ne ji bo her kesê ku bixwazîtin CV'yê xwe teqdîm biketin bibîte Serokkomarê Iraqê. Kesê herî li pêş di nava yekêtî de diyar e, partî jî dibêjît kandîdê me nîne. Lê em ê bizanin di nava van 14 rojan de guftûgû nîqaşên di navbera partî û yekêtî wê bigehne ku derê, kî wê bibe Serokkomarê Iraqê.